Hejan 24 projeyên weberhênana tenduristiyê li parêzgeha Dihokê hatine cêbecêkirin. Rêveberê weberhênanê jî dibêjîtin kabîneya nehem bi yasa, bi biryar û bi kirdar piştevaniya kertê tenduristiyê kiriye heta bihêz bibîtin û bikevîte ser rêya xwe ya rast. Axîr nexweşxane ku hatiye vekirin li sinorê parêzgeha Dihokê bîra hewe bînim ku 22 heyva deh ya ev sale bû nexweşxaneya Hêtût li komalgeha Hêtût ku hate vekirin ji layê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî ve ku ev nexweşxane nexweşxaneyeke nimûneyî ye, gelek ciwan û pêşkeftî ye bi hemî amîrên xwe yên modern ve niştegerî tê de têne encamdan. 100 textê tê de, 100 qerewêleyê tê de ji bilî wê yekê ev nexweşxane çar qatî ye, xizmeteka geleka zêde ya xelkê devera Amêdiyê bi giştî, Dêrelûk û Şêladiz û komalgeha Hêtîtî heta tutgehiye nav Nêrwe û Rêkan diketin. Bi giştî li ser van projeyên di kertê tenduristiyê de hatîne encamdan û plan çi ne bû dahatî. Diktor Efrasiyab Mosa Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Dihokê mêvanê min e. Diktor Efrasiyab tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev 24 projeyên weberhênana tenduristiyê li sinorê parêzgeha Dihokê hatîne encamdan di nava çend salan de bûn. Aya çi xizmeta bihêzkirin û pêşdexistina vî kertî li parêzgeha Dihokê kiriye? Belê ev deme ewa baş spas bo mêvandariya we. Rastî ev projeyê di kertê taybet saxlemiya saxlemiyê de ku li parêzgeha Dihokê hatiye kirin her ji destpêka sala 2078 dest pê kiriye. Wekî dibêjin du nexweşxane me hebûne li parêzgeha Dihokê. Heta piştî 2016 dest pê kiriye jimara nexweşxane pitir lê hatîne û Wekî dibêjin weberhênan di ketê tenduristî de pitir lê hatiye pitir lê hatiye li parêzgeha Duhokê. Nike halê hazir me 11 nexweşxaneyê di kertê taybet yê hên ku kar dikin li parêzgeha Duhokê li qeza Akrê û Amêdiyê û Şêxan û Berdereş û Sêmêl û navenda parêzgeha Duhokê li bilî ew senterê senterê hên û komelgehên nojdariyê hên. Wek kertê taybet yê sexlemiyê ku em em bîn wekî bên hemaheng li gel kartê kertê giştî yê sexlemiyê ku xizmeta hewlatiyan diketin ew jî şev û roj mil bi mil. Em wek kertê taybet û kertê giştî ku êk merem merem heye ew jî xizmeta xizmeta hewlatiya bikin ku pêşkêşkirina xizmetên sexlemiyê baştirîn şêwe ku wekî dibêjin Hendek xizmetê dihên îhtîmal li kertê giştî nebin an jî meselen sireyeke dîr û dirêj bîtin li kertê giştî, kertê kertê taybet ew xizmete petir tête pêşkêşkirin. Wekî dibêjin ev wekî dibêjin ev pêşxistin e li kertê taybet e bîte cihê Mifa bo hawlatiyan çil bo xwecihên parêzgeha Duhokê bin ku yan jî li parêzgehê diyên Herêma Kurdistanê bin yan Iraqê bihên vê xizmetên saxlemiyê wergirin nexweşxaneyê me çi kertê taybet bi çi kertê giştî bin. Baş e. Diktor Efrasiyab, mumkin e gelek xelk hebin, hawlatî hebin bipirsin ji ber çi giring e di kertê tenduristiyê de weberhênan bihête kirin? Belê, îhtîmala halê hazir wekî dibêjin hawlatî gileyek hevîtin ku ew wekî dibêjin bargiraniyek li kertê taybet il wekî dibêjin hawlatî wextê çîtin kertê taybet diviya parê kaş bidetin wextê xizmeteka saxlemiyê wergirtin kertê taybet. Lê li paşeroj paşerojê de ez li wê barê me wekî dibêjin bîma tenduristî dihête danandin ku her hawlatiyek ku bêtin mifadar bêtin ji çi kertê taybetê çi kertê giştî bîtin ku ew parê kaş ew parê zebelah yê mezin yê dî kaş yê dî nadetin lewanê wekî dibêjin texsîr bêtetin ya jî dî xizmeta sexlemî bêtê pêşkêşkirin bîma tenduristî. Baş e. Kertê kertê giştî yan jî kertê taybet taybet kertê taybet heta ku bi ser kevîtin yan jî pitir ku wekî dibêjin bibîte dahatekê niştîmanî bo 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 welatî yan jî bo her welatekê tiviya pîma tenduristî bête danandin her wesa ku tu tiviya pitir pêş bixî pitir hemahengî gel kertê giştî bête kirin jêr çavdêriyê Wezareta Tenduristî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ku em bişin vî kertî pêş bixîn û bibeyn bo bibîte samanek yan jî bo dahatekê, dahatekê netewî yan dahatekê giştî bo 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 welatî ku em bişên nexweşa ji dervey bajarê Duhokê û dervey Herêma Kurdistanê bînin ku ew xizmete bîne pêşkêşkirin. Baş e Diktor Efrasiyab, dirûstkirina bîma tenduristiyê bo Herêma Kurdistaneke wek ya me ku hîn dizanin em rûbirûyî çendîn qeyranan e, Ev e hikûmeta Iraqê ye, ne budcey tinêrîtin, ne mûçe wekî pêwîst têtin. Aya mumkin e cêbecêkirina vê planê di kertê tenduristiyê de bi taybetî? Wek bîma tenduristî nuket îmkan de nîne bihête kirin. Çunku divê yasa tenduristiya Iraqê bête guherîn, ew jî wekî dibêjin bîma tenduristî tê danîne. Belku tiştekî dî heye navî dibêjinê zeman sihî ye. Ku ew jî gel hikûmetê tête kirin, ne gel kompaniyê taybet yan jî pankê taybetê tête kirin. Tiviya ev yasaya tenduristiya Iraqê û Herêma Kurdistanê giştî bête guherîn, piştî gişen bîma tenduristî ser kar bikin û bête pesendkirin perlemanî û kar pê bête kirin paşerojê de. Kewate Kurdistan bi tena serê xwe bêyî ev yasaya ji perlemanê Iraqê bihête derêxistin neşêtin Bîma tenduristiyê serbexwe yan jî yasayekê taybet li Perlemanê Kurdistanê bû derbêxîtin? Belê yasaya me giştiya tenduristiyê Iraqê û Herêma Kurdistanê heta nûke êk yasa ye. Ji ber hindê em neşin çê yasayê cida bi derêxîn ku wek bîma tenduristî bîtin cida bîtin ji pîma bijin dûr bîtin ji yasaya tenduristiya Iraqê. Baş e. Diktor Efrasiyab, çawa li Kurdistanê em dêşên Bêyî bîmeya tendirustiya canabê hewa jê behs diketin, bişên kertê tendirustiya giştî welê bikin ku dahatekê niştîmanî bo me jê bihêt. Belê wek wek hizir ku lazim e hemahengiyek hebîtin mabeyna kertê taybet û kerdê giştî. Wekî hîn agedar ku wekî dibêjin kertê kerdê tenduristî çiyê giştî bîtin çiyê taybet bîtin. Hetanê ke wekî dibêjin heke bihên hemî pêk ve girêdayî ne, çi ji rûyê hêza mirovî bîtin ku hemahengiyek yan jî em muşterekîn pê ve kertê tenduristiyê giştî û taybet û û wekî dibêjin zankoyê Duhok yan jî sankuyê pizîşkî em hemî pêk ve yek yek mirov pişikdarîn hêza karî de. Bo pêşkêşkirina kertê saxlemiyê ku em bişên pitir pêşkêşkirin û pitir xizmeta pêşkêşkeyn Em şên ku şîna pitir nexweşxana berfireh bikeyn, em şên stîanê bi kertê taybet bikeyn ku mesela cîhazekê li wê re hebîtin, ger tê giştî nebîtin û wek wek yanî ew xizmete li wa bihête bikirîn şîna em rabîn mesela me wek îxtîsas nebin yan ew cîhaze me nebîtin yan ya jî ew cihe me nebîtin hemahengiyek hebîtin Mabeyne kertê taybet û kertê tê gelek care hizrt û kombûn têne kirin û minaqeşe têne kirin ku rabin kertê taybet û kertê giştî êkcartî lêk cida kene ve. Lê wekî dibêjin hizra min, hizra min a şexsî ku em rabîn lêk nêzîk keyne ve wekî dibêjin bi êk dest kar bikin bi xizmeta hawlatiya ez dibêjin dê bitir berhemekê baştir hebîtin, dê kualitiyeke û xizmeteke baştir bo bo xelkî bête pêşkêşkirin. Diktor Efrasiyab, li gorî van projeyên cenabê hewa behs kirî û eva hatiye encamdan ya di plan de bihête kirin, Kurdistan, hewlatiyên Kurdistanê li sinûrê parêzgeha Dihokê yan jî li navçeyên cuda yên Kurdistanê û heta Iraqê dê kengî welê hêtin ku 100% pişta xwe bibestin bi kertê tenduristiyê li Kurdistanê em behsê parêzgeha Dihokê dikeyn, Îhtiyaca wan ne nîştegerî ye, ne pişkinîn e, ne derman e, bi derve nebît. Hîn texmîn diken heta çend adî mumkin bît? Em li wekî dibêjin em li welatekê jîn ku em li dewr û berê me du welatê sê welatê mezin ê hên ku îtîmada we ser geştyariyê tenduristiyê. Yek ji we Tirkiye ye dî Urdun e ye dî jî Îran e nike Xelk berev hindê jî veçitin. Zorbeyê wan e noke nêzîkî wekî dibêjin jimareka hey berev Ewropa jî çîtin. Ev e hemî geştiyara tunduristî ev e wekî dibêjin ev e minafesa wek minafesa kerdê kertê taybetê navxwe ya welatê Iraqê û Herêma Kurdistanê Duhokê jî diketin. De em bişên wekî dibêjin êdî ev arîşe nebîtin ku wekî dibêjin mişkîla xelkî nebîtin wekî xizmetên saxlemiyê. Ku têviya wekî dibêjin Planek bihête danandin, wekî dibêjin budceka taybet pitir budceya tenduristî pitir lê bihête kirin û wekî dibêjin jêrxaneya tenduristî pitir bête berfirehkirin. Xweşhalî ve heta nike wekî dibêjin jêrxaneya jêrxaneya tenduristî li parêzgeha Dihokê berfirehbûnê ve piştî kabîna nehê. Lewanê bes li kabîna nehê de heta nike 250 textên nexweşxane hatine zêdekirin, nexweşxana Şoreş Hêtî 100 textî, nexweşxana Omê 160 textî, ev hemî hatine zêdekirin textê di nexweşxaneyê ji bilî kertê taybet. Wekî dibêjin ev ewî diye ku ev kerte pitir ku ku pitir ewî dibîtin wekî pitir pêş bikevîtin pitir wekî dibêjin baweriya xelkî û mitmana xelkî bimîne tu bi kertê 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 saxlemiyê li parêzgeha Duhokê ez pitir taybetî behs kem me jêrxaneye hey me jêrxaneya miroviyek heye başî hey wekî dibêjin wek îxtîsas wek nûjdar lê dimînîtin tiviya hemahengî mabeyna kertê taybet û kertê giştî pitir lê bihêtin Ez li bawerê me pitir dê wekî bêjin te pit pêş kevîtin û pitir xizmeta hewlatiya hête kirin. Spasiya te dikim Doktor Efrasiyab Musa, Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Dihokê her hebî.